Hevseroka Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê Remziye Mihemed li ser hebûna jinan a di Şoreşa Rojava de axivî got, Şoreşa 19 Tîrmehê bû şoreşa tevahî jinan dema ku jinek civak û welatê xwe diparêze, hêviyê dide hemû jinan. Şoreşa 19 Tîrmehê bû şoreşa hêvî û azadiyê ji bo tevahî jinan. Bû şoreşa ku her jinek kare xwe tê de bibîne. Şoreşa jin bi navê Rojavayê Kurdistanê ku li tevahî cîhanê deng vedayî, ev e ya di şexs û kesayetê her jinekî Kurd di serî de dihat dîtin. Her wiha tevahî pêkhateyên ku li herêmê jiyan dikirin xwe di vê şoreşê de dîtin. Ji ber dema ku jinekî ji malê derkeve û karibe bibe parêzvan û parastina herêmê xwe û welatê xwe û bajarê xwe bike, Ev e ya hêviyekî ku jin belkî xewn û xeyalê xwe nedidîtin di hundirê civaka xwe de. Jinekî ku hem endezyar e hem jî kare endezyariya civaka xwe û welatê xwe bide neqşandin, ev e ya şoreşa jin nasnama wê bû. Dema ku jina şervan û jina şoreşger û jina tekoşer karîbûn rêxistinbûna jin ava bikin, hebûna jin ava bikin, sazîbûna jin bidin avakirin, rastî êrîşên mezin ku mînakên balafira, mînakên teqîna, mînakên êrîşên ku di nav şera de ku rastî wê dihatin û qurbanî û şehîdê me jî di wê ortê de derketin. Di proje avakirina şoreşê de ti sîstema dewlet-netew diguhere û di hundirê vê sîstemê de êdî jin kare cîkî mezin di hundirê wê bigire. Him rol dilîze, him jî sîstemê diguhere, him jî guhertin û veguhertina ku çêdibe wê dide nîşandan ku jin û zilam li kêlek hev kar bikin, li kêlek hev biryara bistînin, li kêlek hev karibin proja xwe yî em bêjin him sîstema dewlet-netew, Vala derxistin, him jî proja demokratîk a netewa demokratîk bi ser xistin. Em bêjin di guhertinekî Sûriya nû de, di avakirina hikûmetekî demkî ku ji bona Sûriye ber bi demokrasiyê ve bibe, ber bi guhertinê ve bibe, lê mixabin di nav kar û xebatê ku tê dîtin, di nav dan û stendinê ku tê dîtin, Evana dûrî şoreşa ku hatî avakirin. Pîvanên wê, armancên wê, em bêjin berxwedaniya ku hatî meşandin, sîstema ku hatî avakirin vê berxwedaniyê li ber çavan nabîne. Tenê sîstema biratiya gelan vala derdikeve, tenê yek reng derdikeve. Sîstema pirrengî û pirçandî yek ziman derdikeve û yek al derdikeve ortê. Sîstema hevserokatî nayê qebûlkirin, sîstema jin di hundirê şoreşê de nayê qebûlkirin, tenê rengek di ortê derdikeve. Ev e ya ku em dev jê berdin wê tenê rengê mêra di hundirê Sûrî de derdikeve. Lê pêwîst e bi berxwedanekî hîn meztir, pêwîst e bi tekoşînekî hîn meztir ji aliyê ne tenê jinên Kurd, ji aliyê tevahî pêkhateyên herêma herêmê di Sûriyê de jiyan dikin her kes tekoşînê bike. Dema ku hevgirtina jina û israra jina hebe wê tekoşîna jina ber bi serkeftinê hebe. Berxwedanîk û em bêjin mesûliyetek mezin jêr divê lê li kêleka wê ev berxwedanî jî wê encam bigire, wê karibin di hundirê Sûriye de rengê jina derxînin ortê, wê Sûriyekî hevgirtî, Sûriyekî aşîtiyane, Sûriyekî azad karibe ava bike.